8 ji hêzên leşkerî bûn asayîş. Ser destê hêzên zelamî, hêzên leşkerî, ev hêza ku dîrokê winda dike, ku însaniyetê tune dike, hate naskirin bi hêza daş, daşê hov, ne dîn, ne exlaq. Berî ku em dest bîranîna şehîdê xwe em bikin, Em û hemiya dawe dikin xulek bêdeng ser giyanên şehîda em ê rawistin. Tevahî gelê me yê hazir li vê devera pîroz. Devera ku xwîna şehîda hat herikandin, devera gi êş û azar berî 10 sala heta roja îro gi gelê me qelenên pir mezin li ser riya azadiyê dan. 62 kesayet jiyana xwe ji dest dan, 8 hevalên me hêzên hundirîn bêtirî din miletê me yî sivîl bûn. Li ser destê grûbên tundra û radîkal hêzên DAIŞ û di bin sîwana dagîrkeriya dewleta Tirk gi dixwestin nasnama gelê me, çanda gelê me, hebûna gelê me binpê bikin. Di kesayeta van qehrema û şehîda de tevahî şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistan li Çiyayê Kurdistan, Bakur, Rojava, Rojhilat, Başûr, hemê deverên gi xwîna gelê me pîroz li ser hatî herikandin, em tevahî bi bîr tînin û bejna xwe li hember bîranînên wa ditewînin. Ew bi rastî mirovên qehreman bûn, mirovên leheng bûn, mirovên li ser riya armancê herî bi nirx û bi wate meşiyan û di oxira wê riyê di canê xwe ji dest dan, ew bê mirin bûn, bûn şehîd. Di dîroka gelê Kurd dirêjiya sedsaliya derbas bû heta roja îro gelê me gi ew îtîfaqiyatên navnetewî karîbû ew mafê gelê Kurd ê siyasî ê rewa ê tebîî binpê bikin. Hemberî wê gelê me daîmen ala serhildanê, ala tekoşînê, ala berxwedanê bilind dikirin û bi hezara şehîd û di heqê wê de daîmen komkujî û binpêkirin hemberî ev sîstemên dagirkerên Kurdistanê êrîşî gelê me dikirin. Lê bi hemî şewazê qirkirinê û dagirkeriyê ti car negin armancê xwe, ji ber ku bi rastî gelê Kurd gelek xuliqdar e, gelek di riya şehadetê, di riya tekoşînê karî jiyanek nû biafirîne.